Bi boneya cejna evîndaran tevgera firojgehên diyariyan li nava bazargehê zêde bûye. Firojkar diyar dikin ku bihtirîn xwestekên ku gihiştine destê wan ji ciwanên koçber in, yên ku bi demên dirêj li benda yarên xwe ne. Ew diyar dikin ku rewşa aborî ya xelkên deverê derfet nada wan ku diyariyên bi nirxên bilind bixwazin. Em li vê de ser hedaya evîndara kar dikin. Bêhtir xortê Rojava li Ewropa ne hediya ji dergîstî xwe dirikin yan dergîstî ji xorta dirikin dergîstî xwe. Xortê Rojava telebatê wa kêm in ew ser wezî iqtisadî dimêne. Hîn ciwan tekez dikin ku roja evîndaran gelek caran wekî şerm di nava beşeke mezin de di civaka wan de tê nirxandin û evîndar jî rehetiya xwe bi vê yekê nabînin ji ber ku ew rastî meyzandineke şaş tên. Civaka me li cejna evîndariyan sihêtkariyekî mezin dinivîsîne. Ev yek jî dihêle ku hemû evîndarên me ji dizî ve diyariyan bibin ji hev dûre. Yanî gereke hemî rojên me bi evînî be û gereke memîne weke şermek. Hêjayî balkişandinê ye ku sedemên aborî û ewlehî yên ku li herêmên Kurdan hene bi taybet rewşa şer ya berdewam rê nade ku welatî bi aramî şahiyên xwe yên civakî bi kêfxweşî pêşwazî bikin. Piraniya xwaringehên deverê jî şahiyên roja evîndaran dirawestînin. Kombûnên berfereh nayên li darxistin. Cejna evîndar e cejneka alemî ye, cîhanî ye. Bes tiştê em tê derbas dibin li Rojava de nahêle ku em karibin heflata çêkin, keyfekî çêkin ji bo wî evîndara bê, ji bo wî kî bê yanî bes ev tişta hinekî em rastî em bê yanî ne keyfxweş in. Em dixwazin em ji weka xelkê cejna çêkin, cejna keyfê çêkin. Roja evîndaran ku di çardehê meha Sebatê de weke rojeke cîhanî tê naskirin, evîna di navbera xîz û kortan de wekî mafekî rewa nîşan dide û ew di nav cejnan de bêpar nehiştine. Ciwan jî bihêvîne ku ew di salên pêş de di nava aramiyê de vê rojê bi hezkirin û azadî pîroz bikin. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Girkêlegê.